دربدرên Ereb yên Kulşûna Kurdan da hatine bicihkirin û grûpên çekdar êrîş birin ser navenda navçeya Mabata ya Efrînê û li endamên Encûmena Xwecihî ya Mabata dan. Ji derek taybet ji navenda bajarê Efrînê ji arkera ragihand ku îro piştî nîvro hejmarek mezin derdora 300 çekdarî ji grûpên Cebel Şamiyê û Erebên li navçeyê hatine bicihkirin êrîş birin ser navenda Encûmena Xwecihî ya Mabata û bi şêwayekî hovane li endamên encûmenê dan û ji wan serokê encûmenê Ebdulmutalib Şex Nesan û cigirê wî Dawud Emer û endam û karmendên wê encûmenê. Herwiha endamê encûmenê Elî Şex İsmaîl Zade bi şêwayekî hêz lê dan û di encamda rastî şikandin di canê xwe de hat. Ji dera taybet ji Efrînê balkişand serwiyekê û got ku artêşa Tirkiye û polîsên sivîlan destêwerdan di bûyerê de kirin û endamên hatibûn desteserkirin ji aliyê grûpên çekdar ve hatin berdan. Derbarê sedema êrîşa wan grûpan ji derên Xwecihî ragihandin. Ji ber ku nakokî li dibistanekê navçeyê li ser fêrkirina madeya olî derket, lê ji dera taybet tekez kir ku ew yek bihaneyek bû da ku xwe li ser encûmenê bisepînin û xwe li ser xelkên navçeyê ferz bikin. Lewma bi wê êrîşê rabûn. Beriya demekê cîgerê serokê Encûmena Mabata Dawud Emer bi hevjîna xwe re rastî lêdaneke bihêz ji aliyê du çekdaran ve hatibûn. Herwiha gelek astangî ji encûmena re têne durustkirin ku li hin cihan gêştiye asta terorê. Bi numune Ehmed Şêxo cîgerê serokê Encûmena Xwecihî ya Şiyê ku bi destê Emşad hatibû pêkanîn û tanha kujer bi serbestî li Şiyê digerin û nehatine sizadan û dadgehkirin. Herwiha Ekkaş Hecî Ehmed cîgerê serokê Encûmena Şera ku tanha nezelaliyek derbarê armanckirina wî de heye û bi dihan bûyer û binpêkirin derheqê encûmenên Xwecihiyên Efrînê de derketine.